Merhaba guhtarwanên hêja, ez Serdar Şengül. Ez Ferzan Şêr, divê beşê de nivîskarekî hêja Lokman Ayebe mêvanê me ye. Lokman gelekî bi xêr hatî, gelekî spasiya te dikin ku te vê daweta me qebûl kir û ez bawerim tu yê civata me şêm bikî. Carekî din bi xêr hatî û spasdarê te ne. Nav xêrê dibin, mala we ji bo mazûvanî û vehelandina we gelek spas ji we. Avatir. Xêr hatî Lokman. Naxên derî spas. Mamoste hebe, mamoste Serdar tu bi pirsa xwe dest pê bike bixwazî. Belê, vê hefte mijara me tekiliya şêr û edebiyatê ye. Ez dixwazim bi vê pirsê gelemperî ev dest pê bikim. Yani vekî nivîskar hûn şerî çawa penasê dikin û bi dîtina te şer bi çi avayî li ser edebiyatê têsîrdar e. Dikarî ji me re nêrînên xwe bi me re parve bikî. Wiha rava bikim, belê. Niha mirov gava dîroka cîhanê nêr, dîroka nivîskî dinêre û her wiha mitolojiya dinêre, mirov lê dinêre ki dîroka şer esasî xwe de. Yani mirovahî, dîroka mirovahî ye li ser şer avawî û ser şer şekilgirtî. Tevî wê jî tu vê nebêjî bandora şer li hemû qadên mirovahiyê, cîhanê bandor lê kiriye. Di vê herikandina demê ya di nava şaristaniyê de ez karbêjim yekser bandora şer li ser her tiştî heye. Ev ji avabûna netewî bigire, ji avabûna dewleta, ji pêşketinên kulturî, pêşketinên teknolojîk, çend carna bûyî sebeb şer ev pêşketinên teknolojîk ya jî kulturî bûyî wek dînamo jê re û carna jî bûyî sebeb û ev pêşketin qut bive û neherike. Lewra weke her qadê jiyanê tesîra şer ji roja ewil û heta îro heye û bivê nebêjê weke ji ber edebiyat jî rengê xwe dûrvê xwe ji jiyanê digire, bivê nebêjî yek etmenên sereke ê edebiyatê şer. Yani mirov şer ji nav edebiyatê derxe tu karbêje hundirê edebiyatê ji awayekî jî vala dibêje. Ji ber edebiyata klasîk bigire û heta roja me ji mîtolojiya bigire û heta metnên postmodern temama dibin geha wan şer heye. Ji Gilgameş bigire heta İlyadaya Homeros vî awayî. Spas dikim. Elbet pekî li gor dîtina te mesela gava tu serdema klasîk û serdema modern dide berhev û coğrafyên cihê cihê dide berhev, tu dikarî şer tesnîf bikî yan jî ji aliyê pekanîna şeran de û tesîrê wan de çi guherînek çêbûye? Çünkü niha amûrên ku şer pê re hatine dayîn jî gelek guherî ye. Tu va derbarê vê mijarê de nêrînên te çi ne? Yani ji ber celebên şer diguhere û bivê nebêjî nêzîkatiya wê ya mirov al şer jî û helwesta mirova şer jî diguhere. Tesîra şer jî diguhere. Çawa bêjim yani berê şerê li qada çêdibû bi çekan, bi şûran, paşê derbasî dîsa bi balafira û bi tifinga çêbû. Îro em lê nêrin ku do celebekî şer pêkat bi sîber. Mesela İsraîl hemberî Hizbullahê şerekî wiha pêkanî mirov nikare texayül bike ku tişkî wiha wê rojekê pêk were. Bi guherîna celebê şer re tu vê nebêjî bi her deverê de nêzîkayî wê û tesîra wê jî ya li civakê diguhere. Helbet li ser edebiyatê bêtir di rojava de li edebiyata rojava de şer weke bingeh ava bûye. Şerê cîhanê yê yekem û yê duyem ji ber ku navenda wan Ewropa bûye û edebiyata modern jî bêtir ji ber rojava li Ewropayê pêv daye bêtir li wir ve bûye. Lê belê tu metnên klasîk dinêre weke Şahnamê mînak bingeha wê tev ser şer ava bûye. Şerê Rustem û İsfendiyar birdivin serê ava bûye. Li her alî mirov gava dala xwe dê çi rojhilat û çi rojava edebiyat gava ava dibe li ser
بنگها شر آوا دبه و نتنی تدی وکه بگوتنه که شر پشتی شر و ایجاد تأثیراوی هل جواکی و هرمیوی هر وهای سپاس فرزان گر فرصت به کرم که براستی او کتابا که پر بالکش تجمره هوا سواشی و ادبیات یا سبالت دی کتابا خود بحثا بمباران الباجارن آلمانیا دیگه بحثا هلوشین و تکچونا باجار و مروان دیگه دوره دی پیواجوی جنوب آواکرنا آلمانیای ده دبیجه برسوان نویسکاران لهمبری و هلوشینی بدنگ بوین بویه یعنی نه بدنگ بوینا کو تشتکی نه نویسین بدنگ بوینا کو بحثا و هلوشینی نکن تصویر نکن قد بلیو نکن همان تشتکن زابورو او جیج بو هیروشیما دبیجه دبیجه پشتی 20 سالان لسر کاره ساتا هیروشیمای جی مروف قد ندخست بحثی بکن بحثا هیروشیمای بکن لیلبا کردان قد زورداینا قی وکو زورداینا آخافتنی هبه نویسکار دخوازن هر تشتی هاتیه سری وان بو میناک امبیجن گرتیگاه دیار بکری سرگونی بحثا وان تشتا بکن گلو برسیوه که خوصار آن نویسکارین کردان لهمبری وی شهره دومدار هیه یعنی هبه بچه رنگیه از ویا مراقت کم براستی ها بیشن الشعب نویساندن ده پشتی شر نویساندنا او قومین شهر یا سروی آفراندنک دو مرحله به سرکس کردن یک اتیک یک استتیکه مثلا شعالی اتیکه بجی عالی استتیکه بجی ام نویسکارین کرد آفرانه در وی شهر می دما مدرن ده مخابن امسر نکته شبیه عالی بر همبری جواکا و همبری وی زمانی ام هنکی تهمت بارن از گشتید بیشیم کلام پری بیان دبیسیم ام وی آوی و همش عالی اتیکه و همش عالی استتیکه و کار اینا و بسر نکته یا ما اتیکه قربان استتیکه یا جی مثلا خب استتیکه شان ما ایشان و اتیک ما ونداکر ایجا ام بگرن سروی مثلا میناکا شره مثلا شگرتیگاها دیاربکری و حتی ناولت میناکا سرگونیه مثلا خاصی سر گرتیگاها دیاربکرش برکو گرتیگاها دیاربکر بویاری بهتر سر قادروین هم بهتر الیت خونده yani امکان bir ser entelejansa kurda pekat o kesin hatta girtin o tesir ber 12 ilone tesir ke neyini ditin beter kadroyen xwende o beter peşengil civak etkin av yani vaka şerre pişti no dil tamam acıvatış gunda bigro hatta bajara hatta nafçeya tesir ke ve avqas hiş o her çinin civaki tesir le bike çene bu 12 ilon 12 ilon beter ser refestina o partiya kadrewan sereka o peşeng vaka سر میتونه شو اوجی بهتر کسی خونده و بهتر ایدئولوژی که چپکر پرورده بوی بود ایجا جبروی مثلا گرتی که هات دیار بکره پر هات بکارانین اره هر چقاس او پربون از کار بیشم گوری ترامایا آوا کر هندک بجی ده اساسی خود مرو کرد ویچی یعنی کم زده لسروت شاتشن لی گاوا هات میساندن او تشیتا گوت گلوش آلیه استتیکه و حوجده هات به آنین یعنی او استتیک پیوانا خو استتیکه تده بجی آنی جی نانی او جیه که پرسه یا دا مثلا تفکر پگه شره و هشته و چهار دست بگیری و حتی روزا میجی کم زده چه جانا دوزاجاوی زده جانا کم به تمپو که کم زده دوام کرد لتمام هر تمام چینین جواکی تأثیر لیکر لیتولین نره او شره بقاسی قومین 12 ایلونه در ادبیات مدش برای جین نگرتی سبب و کابات نجی میگوت یعنی کسیم 12 ایلونه حتی بون مادرون بهتر کسینش آلی ایدئولوژی پرورده کری هم بهتر ریخستن کری کم زیاده قادرویم خونده و پیشنگ بون لورا آلی سیاسی و تکچون برای آندا ادبیاتی بو وکه خواستن و تکچونه خوی ادبیش آوا کی به سرکفتنه که تکچونه خوی با آوای سیاسی به سرکفتنه که ادبی بدبرین او سرکتن سر نکتن او جی نقاش کردن بیایی بل لی
شرین هشتی و چهار دست بکش با باکور از دبیجم میناکی ویل پچیدن ولیت جی کردستانی شیء ایش با باکور از دبیجم شرین هشتی و چهار دست بکر و حتی رجاء ایرو بخابن د قاده ادبی ده علاقه حوجه يبي في حيش ولا مريد يعني مزاده او قومين او سروا بنبونا جواكا ما جمرة چه دينا چه دبم ام نبو قدي قدرتا وياكو ام كاربن درباسي نویسی بکن درباسي متن نویسی بکن تکستی بکن ساعات خوش يعني جبر كنت بحثا يعني تلافي كرنا تكشونا د سياسة ده و طبعا د الشخص نویسکاران دا برهف از خوازم دیسا بدستورا ما مستسر درج پرسا خویا دویمین البته بدو مين كان بير علاقه داره تدي لوقما شر ریتما جیان دگورینه یعنی د دما شر ده مروف ریتما جیانا خو نبدستی خو دیار دکه شر الکردستان جی کریه کو گلک نویسکارین کرد سرگون ببن دا کو کاربن yani hinek jvan te dijber tekçûnên siyasî ji ber sedemên dîtir hin tiştên şexsî netêde te dîl dervê ew kê jî mirov dikare rîtma jiyana xwe bi destê xwe diyar bike dîsa ez ê vegerim metna Sebalt di hava savaşî ve edebiyat te ji bo wan kesên ku tevlî naziya nebûne yani kêm zêde jî parîkî muhalîf bûne لبلي تركي ولات جي نكرنا يعني مروف صنفه كبوسا لهمبري شدة النازية نكر التخيل بك اللي سبب بحثا صنفه كبوسا دكي دبيج سبب وان كسان وكي بنابر النافخوي بناف دكي تو ايجا وان كسين سرگوني و ين لوليت ماي بدي برهف ريت بحثا بي بسيكولوجي تكچونو تلافي كرنا ده ادبيات ده وكي درونی te bahs kir ew jî bersivek vê pirsê birastî tu wêjeya wan kesên sürgûnî yên welêt mayê bidî berhev di pêwenda şer de gelo ferqek di navbera wan de bi te nas tê heye hebe bi çi rengî ye وها بيجم برستاتي عودة تكلدار قام تراميك بنوبك يجي جواتك كده بيكتي تراميك فيكتي دو رين جبو تراميك تبس ترخوارا درباس کرد دو ری پیش نیاز کردن یک دوی تو ترامای راست ناز بکه بمش سر و قبول بکه و بنا بکه پیرا شر بکه و یا جی وقت تونه پشکوه بکه بنجلک بکه و هاتها بگره ایجا مثلا بغیار تکلدار از وقت بیشتر بس شرجی جواب تراما بده که او تقوت این نویسندن یا جی وقت نقومی بکار آنین یک بم ترجیح که بیرنگی ji bo nojdarkirina tramvaya civakê em qal nekin çêtir e belkî vî rengî tercih bû îja em vegerin ser sürgûniyê yanî weke pênase sürgûniyê îro dirûv guhertî yanî têgeha sürgûniyê ya 100 sal berê ya sürgûniya Sîbiryayê û îro çûna Ewropayê gelek car sürgûnî ji bo nivîsaniyê bûyî derfet jî şerdên çêtir bêtir derfetên baştir û pêşketinê teknolojîk jî em nikar bibêjin ew têgeha sürgûniyê ya di weke qirîşe di mejiyê me de sekiniye îro ro em karî gelo bibêjin bi cidî yanî sürgûniya erebê şemo û ez îro rabim penaber weke tercîh herim Avrupayê bi cî bibim gelo wê têke aynî iqtistasê pîvanî mirov her kim derê dikare veya şev cuda bike bi pêşketinên teknîk û teknolojîk û mobilîzasyona dinyayê sirgûnî hinekî divê mana vê bêguhertin û hinekî sist bûyî îro sirgûniyê hindirîn bi min bêtir dibin xeterê de gorîn ê çûyîn derve weke têgeha berê kesên çûyî derve yanî kesên ji axa xwe qetiya çû em weke sirgûn bînin lê belê Kurdekî îro ji Diyarbekirê rabû û her Stenbolê jî cî bibe jî bi gor min sirgûn ji ber ku ne qada kultura xwe de jê vedixî de herin em sirgûnê tevê wek sînorên welatên serdest binav bikin em ê lê dixebtin îro ez weke Kurdekî mecbûr bimînim herim li
İzmir'e bijin ya jwek Minawa İstanbul'e bijin digor min ew kar teker teker sürgüniye yani de peşketinin informatik û ragihandinê Kurdekî ji derka xwe qetiya pêve li gor min hal İstanbul bajarekî Tirkiyeyê jî ye û ha jî ji ber neçarî çû îlticayê Swêdê, Swîsreyê, Almanya, Amerîkayê kir. Dikevin bin hema mibarî de. Îja sürgûnî çawa ye li gor min berê sürgûnî derfetek bû ji bo nivîsandinê. Lê roja îro şerdê jiyanê mixabin sürgûnî ji bo nivîsandinê bûyî xetereyekê gelkî mezin. Ez gelek nivîskarên me hene yek ser me lê binêrin metnê wanî li Welêt li ser axa xwe afirandî û paşê çû îja ji ber adepteyê civaka wê derbûyî metnên afirandî gelekî ji aliyê astê ve û aliyê hûrahiyê ve ji hev cuda ne. Metnên li vir hatin nivîsandin bêtir organîk in û bêtir serpiyane. Metên Ewropayê ya jî li derveyê welêt hatin nivîsandin jiya têkiliya wê jiyanê re ne zêde zexm. Yani ev gelek nivîskar skarî yek jî yek nav bikin. Weke mîlat berhemê wan tu binêre yê li welatê xwe, bajarê xwe, navçeyê xwe, gundê xwe nivîsandine çawan e û piştî jê xediya ye çûnin ketin nav civakek din, nav kulturek din nivîsandine çawan e. Gelekî ji aliyê astê ve diguhere. Lê serdemê berê de sürgûnî bûye dînamoyeke afirandinê. Ev jî bi vî rengî xuya dike. Saat kaç? Ferzan eger pirsê tê din tune bidikarim. Fermo mamoste. Lokman te gava berseva pirsa ewil dida te behsa qudrata Kurda ku şerê ku yan ji şerên ku têde ne ji hatiyê wan de li ser tesirê wan li ser wan de tesir kirine ew qudrata me tune bû ku em wan binivîsin tebo. Ez dixwazim piçekî vê meseleyê zelaltir bikim belkî hûrgilî ser vê de birsekinim. Mesela sedemên ev nebûna qudretê çi ne? Mesela gava ez guhtariyê te dikim û aslında gelek yani de edebiyata Kurdî gelek ji ber gelek sedeman ew ka pêş neketine destûr nedane qedexe bû îro jî gerek astengî li ber vê edebiyatê hene ama ji şerên serhildanên sed sala nozdemên serhildanên sed sala serê sed sala bîstan Başûr Rojava civaka Kurd her din di nav şer de bû. Yani wextê me aştê aslında pir kêm bû. Digel vê yekê jî çima nivîskarên me şer bi avakê qudretmend nikaribû binivîsin. Yani tenê binivîsin jî li ser derdora çend lehenga pek dihat. Yani ji serok eşîra, serokên serhildanên li ser bûyerên tecrübeyên hin lehengan ama bi avakê em dibînin li edebiyata Ewropî de, Rûsî de yan ji Amerîkayê Latînê çima ew qudret cemme tune bû ku em şer binivîsin. Yani jî em belkî fikra tê cuda ye kerem ke. Yani bir awayî mirov lê binêre em weke millet li xwe binêrin, em vegerin li dîroka xwe, sosyolojiya xwe binêrin, em milletekî nivîskî ve ditir milletekî tevkî ne. Yani ji nivîsana bêtir folklora me pêşketiye. Edebiyata me devkî gelekî xurtu ez kar bêjim edebiyata me devkî ya Kurda qayîkê karib gelek milletên îro dunyayê ve ezim pêre bikişîne û piştama ji dîne erdê. Di vî awayî de tu guman tuneyî. Sebep çi ye? Ji ber têkiliya me û nivîsê ye. Têkiliya me û nivîsanînê ye. Yani nivîs û xwendin li civaka me çi qas berbela bûye. Henekî bi mesele bi sazî û dezgehên modern ê rojavayî weke dibistan, üniversite, enstitû bi nebûna vana vegirê dayî. Yani civak bi vana bi şekil digire. Vana piştî sed sala dawiya sed sala nozda bi hin kesên beriya meselê mektebên eşîretan çûne bi mektebên hîn bê tetewî wan kar bibêjin sîstematîk bi diristanî sîstematîk re
روبرومانه تکدین تکیلی و پاشی ست سالا بیستا کرد ایجا داخلی اف پرگالا مدرن هندکاریه بونه جبر بيت في نبيجي او مسألة بيجم بيشكتنا ادبيات دفكي وقت كبتة مخابن ودري اجا مثلا افكرنا نتو دولتا وداغر كريه او خطاش ادبيات دفكي ودرباسي ادبيات نبسكي بيجا درباسي ادبيات مودرن بيجي افكرنا هنرا هفشاب او خط قد كرت yani beri mesela bekti و mirtiya de Kürtç aliye edebiyata devki de gelki peşketine le ija gavam dahili medrese dinin kemze derke bu dahilin saziyen modern perverde edebe le wirji dagirkeri dikevin navberi u nahile ev her du aliş priya preki bigihav جبر به تکیلیا می نویسی رن نوه گوری ملتگن گاوات لید نیر کل هیاوان دست پیکی وان نویسان نوان ام کار ویژنی ام چارپیاد هر هبه نبه جبر بیا افراندا می و قومین اب کلاستین هاتی سری مجی لگوروی ام مثلا بیا مشیانا ما پیک نهات ام اوقاسی وانا خوش رابه بکن دبی رنگی به تکیل داره بیش Ferzan pirsate heye gelo Pirsa min yani belki bixwazim yani tiştekî taybet dixwazim bipirsim yani motifek arastî wextê Lokman tu peyivî em bêjin behsa te şerên antîk mîtolojîk û serdema kevn û modern kir Orhan Pamuk hat bîra min Kırmızı Saçlı Kadın Neşaşbin wisa bîra min de maye di wê novelaya xwe de behsa Rûstem û Odîpus dike û dibêje mesela Odîpus tedî bavê xwe dikuje Rûstem kurê xwe dikuje yani di çîroka Rûstem û ew te zarok tê kuştin Odîpus te bav tê kuştin baktık yani Orhan Pamuk dibêje mesela veya wek em bêjin Rojhilat û Rojava dike du qet dibê mesela li Rojava yani mirov bavê xwe dikujin û li Rojhilat jî bav kurê xwe dikujin. Îcar wisa ji nişkeva hat bîra min yani birakujî jî di nav me Kurda de em bêjin yani em nebêjin Kurd hevdû dikujin bira hevdû dikujin lê birakujî wek motifeke vê şerê çiqas zêde derketiye holê wek mînak em bêjin di Sobartoya Helîm Yusuf te apêla wek ji Rojava diçe başûr ji wir kor vedigere yani çavê wî û di şerê birakujiyê de li wê derê alegoriyeke ye û her wekî din navê dîwaneke pêşew neşaşbin birakujî ye. Bi te tu dixwazî tiştekî li vê yekê zêde bikiyan na? Yani o habêjim bawer bike ziyade quretî nekir mesela birakojiyê de edebiyat me de formên çawa heye çavê heye xebatê min vî rengî tune wezniha ana zêde ne ser wextim ce çi bêjim belkî nekî qas bebe lê belê birakojî her netew di herika xwe jiyanê de pêk hatî yani ne tenê em ji ber mesela eşîbûnê derbasbî netewbûnê de ji ber em henekî dereng mane em mesela vê birakujî belkî 150 sal berê pêk hata zemanê Mîrtiya de zemanê Bektiya de mîrên rewan dizê gava girt ser mîrên din ser bikete belkî ji bo me îro qedera vî miletî cuda bûye lê birakujî me ji ber miletê din mesela İtalya jî de ev temama heman millet bûne bi dehan çê dibêjin vê derê navê wan wek lortî mortî her çi dibêjin wan jî nav xwe dişerkirî tu lê nêre li îro em cê dibêjin Almanya li Saxonya Bavyera ew jî wan jî xwe nav xwe dişerkirî ew jî birakujî bûye wan hîn bêtir demên nêzik de gor me ev pêvaşiya xwe qedandî yani divê Di birakujiyê de jî em dereng wane. em dereng mane ev rastiyek yani dedî mîrê kor rê rewan dizî gelek gava vêya weke alî dîrokî vetî wek dibê ajot ser vê mîrtiya Kurda ajot ser vê mîrtiya Kurda belkî hewceyî pê hebûyê yani Osmanlî gava tu dîroka nêre mesela gorî dîroka Turkaz bibêjin
gelek ew bektiyev derdora xwe tê weke Türk pênase dikin. Lê Osmanî tev wek daqurtanî pê mezin bûye taya tayş wara împaratoriyek ava kiriye. Lê weke aştî li cem hev jiyana mêrtiya di herkat dîrokê de bi esasê xwe ne tişekî rast bûye. Şerdê îro de em nedîner ji bo netewebûnê ji bo nemilletbûnê bira ku jî hewceyak bû. Îja ev bira ku jî mesela wê de gihandina edebiyatê de wek migava din jî got. Yani xwendina lêkolînê min tematîk li ser vê hatine ez çi bêjim ev hinekî berhewa be lewra ez zêde şîrove nekim ser vê. ساعتا te xweş spas dikim. Sağ ol. Belki dikarim, belki pirseke yek ji daviyê bipirsim işte. Mesela Lokman em li romanên Kurdî dinêrin ez ê fikra te merak dikim. Mesela rengvedana şer li romanên Kurdî çawa ne? Mesela te pirsa bersiva te de got yani şer li ser hemû tebeqa û çînên civakê têsîrdar e. Ne tenê insana li mekana, zemanê, ekolojiyê ser her tiştê têsîrdar e. Lê gava em li romanên hin romanan berhemên edebî dinêrin tenê hin motîfên şervana yan jî partiya dinêrin gava şer tarîf dikin yan jî têsîrên şerê. Tu sedemên wî çi ne? Em çima nikarin heta niha yan jî eger mînakên din jî hebe şerê wekî tiştekî gelemperî û li ser hemû tebeqa û çînên civakê tiştekî têsîrdar tarîf nekiriye. Sedemê wî çi ne? Ez vê bêjim gava din منطقه كر مقول تدي مثلا ادبيات الشعر يعني ادبيات الشعر لا از دبيجم اني دا ويالي برا ويالي دا عبد الله شكر فرد شكر او قاسي بياوي بي شروانه كي بياوي غريلا كي بيرنگي هبي نبيا شعر لجواكي گوهرينك چاوا تاثيرك چاوا رنگ بدنك چاوا دايه مرو كرب بيا بنفسش بر بياوي مقول امش نوك اتيك نوك استاتيك امكيري بيا نهاتنا دوی meselede ez vê bêjim îro gelek tedî weke romanên şer karib pênase bikin weke çi bêjim Marşa Radekstiyê romaneke navdar ya jî li çolên Tataran uzatî weke edebiyata şer mirov karib pênase bikin lê zêde qala şer nake ew pênc wana kuştin bîş wana kuştin wana girt ser wê enî vana girt ser wê enî wan ew qas tarûmar kirin ya wî nabêjin. Di van de yek carna tu dê nêrin derûniya takekes guherînên ya jî guherînên sosyolojîk ê civakî di fona xwe dibêje. Şer di wan de tenê fonin. Lê ême weke nûçegîhanekî şer pênase dikin. Ji alî estetikî ve ji têkçûna wê ev e ez dibêjim. Yani şer di civakê de guherîneke çawa da giyana takekes de ya jî derûniya wî de guherîneke çawa da em mesela bi karîna vêya de em ne serketinî yek dibêjin ji Sartre pirsiye gotiye li ser şoreşa Fransayê çi difikire dibêjin bersîvê gotî ji bo ez bersîva vêya bidim hîn zû ye. Yani navbera Sartre û şoreşa Fransayê 200 sal heye lê gotî zû ye. Lê ême em gelek kes hîn tu lê nêr toz û dumana şer hîn çek sincirîne sar nebûne hem bêhna barûdê tê em romana dinivîsînin li ser wê hîn ew pêvajo neqediyayê. Divê encama wê pêvajo de ew ê çi biqewime ew ê çawa guherînek çêvê bi min bi yek ji ber bayê popülîzmê odudu jî ez bilezînim biqedînim nivîsandina edebiyatê me dibin ber vê xeterê. Yani hinekî danisile hinekî zelal bibe û mirov li gor wê bi çavekî hunermendî li civakê binêre ev mesela mîna Kobanî li civaka me de çi guherî bandoreke çawak civaka me çû ancak ez kar bêjim ji bo zelalbûna vêya 10 salê de mirov kadê binêre. Kobarî mînak hîn pêvajoyê şerê rojava hîn pêvajoya wê dewam e. Bi vî awayî mirov
benda zelalbûna wê bisekine encamê çawa bibe li encama vê qewmînê de vê kerasetê de ya jî di vê vê şerê de guherîneke çawa pêk bê ew ê çi derkev holê bibîne û paşê tehlîl bike û vêzê ji ser vêya binivîsîn ew ê hîn baş di nava toz dumanê de ew ê dibe ne baş. Saat xweş mamoste. Saetê jî xweş. Em dîsa motoya xwe bibêjin guhek li me guhek li dinê bi.